دیسا روژا دیروکیا با ئامادەکردنێکی ji وەقفا şivanperwer a çand û hunerê Revenda Kurdên Munisterê, Komeleya Hêlîn li Êsînê, Komkar, Komeleya Kurdên Hamê, Mala Çanda Kurdî li Berzezoflin, Komeleya Kurdî li Fulda û Koma Kurdistan a Folklorê Kurdî û bi beşdariya sedan ji Kurdên Almanyayê şevek ji bo piştgirî û alîkariya birîndar û malbatên cangoriyên komkujiya Hesekê li dar ket. أفا أليكاري براسي بأليكاريا جاميرنا الفيدكي والوليد تنظيم النهنة خدانا بر قنو بشتي قاف حفلة بخير خلاص ب تشتي بري بيجين هفدو عمل الفيدكي قشي بشنج وليتر والويدكي أو بفيديو وبتصوير بدن كسي بريندار ومالي شهيدة ومهفين بيجي جيخوا وقفا şivanperwer a çandûhunerê piştgiriya xwe ji bo hemû bajarên Sûriyê da û bi taybet bajarên Kurd û soza berdewamiya karên xêrxwaz kir. زبدانê heta dêrikê hemî wek hevin û bê cida û bê em cidabûnekî nava de çêkin bes em çi bikin li dernajê em bînin bêhtir دخت و زحمتیات کن مجی گوت ام وقت از گیش وان پرور ام بکارم آریکاریا باجار حسکی و شهید و بیندارت کن بویرا Hesekê ji bo hunermend şivanperwer cihê xemgîniyeke mezin bû lê wî doza yekrêzî û yekdestiyê ji gel û partiyan kir û piştevaniya xwe ji bo yekîtiyê da. Eve ne heyfeke, eve ne başiyake, ev ne insanetiyake, eve vahşetek birası. Yani ne tane Kurd dünya jilbertişki usa değişi gamgin bu digri mukabın. Dünya yani mervanti insaneti vi tişti çiçar kabul nake. Zane berweye ki yani mirov helbet gelek değişi le wana وسا خواستن که وی روژا پیروز شونا شاهی کیف خوشیه ملت غمگین ببه ملت بیشه هێژایی گوتنیە کۆشەف bi deng û stranên hunermend şivanperwer Zebêr Salih, Sîpan, Fehmî Hezexî û Koma Bengîn geş bû û her wiha bi govendên gelêrî yên Koma Kurdistan hate xemilandin. هرچندین کو بیارا بازار Hesekê buyareke xemgîn û bi êş bû ji bo hundirê welat û ji bo kesên derveyê welat jî lê dîsa jî xelkên vî bajarî bajarê Munisterê erkê xwe ji bîr nekirin û alîkariya gojdeswan hat pêşkêşî malbatên pakrawanan û birîndaran li Hesekê kirin. Maxim İsa Orient News, Munister.